Temaşevanên hêja êvar baş. Bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin. Îro ro mêvankî me yê ezîz li gel me yê Mamosta Kamîranê Haco mî pêşkêş bikin. Êvar baş Mamosta Kamîran. Êvar baş. Gelî camêra berî ku em pirsê xwe ji Kamîran bikin dostê ezîz em hinekî kurte jiyana wî bidin xuyakirin ji we re da ku hûn baştir nas bikin. Kamîran ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji li bajarê Tirbespiyê nêzîkî Qamişlo ji dayik bûye di sala 1959 de. Xwendina xwe kiriye li zangoyê an jî zanîngeha Helebê wek endezyarê mîkanîkê. Ji mêj ve karê nivîsandinê û her wekî dî jî siyasetê dike. Îro ro ew endamê bîrowa siyasî ye di Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya. Her wekî dî jî nûnerê ENKS'ê ye di civatên Cinêfê û nûnerê miletê Kurd di nivîsandina destûra Sûrî îro ro ku li Cinêfê çêdibe di navbera opozisyonê û rejîma Sûrî. Carek dê te bi xêr hatî kaka Mîran. Em hêvîdar in ku em îşev şevek xweş bi hev re biqedînin û em li temaşevana jî guhdar bikin eger pirsên we hebin derbarê siyaseta Kurdistana Rojava. Ji ber wê gotinên me, axaftinê me ji bo xelkê me yê Bakurî Kurdistanê bin û her wekî dî jî ji xelkê me yê Rojava bin. Baş e berî ku em dest bi pirsa bikin vîdeok me heye em hêvîdar in kesê me yê hevalê me di stûdyo de ji me re bînin ser ekranê. Carek di temaşevanên hêja êvar baş wego me got mêvan kîmeyê ezîz siyasetmedar Kamîran Haco li gel me yê şev em hêvîdar em şevek xweş demek xweş berdûr biqedînin gelek pirsên me yê siyasî derbarê Rojavayê Kurdistanê henin Xwer wekî dî jî ew pispor di vî warî de wê karibe bersivên hêja bide me û belkî zanyariyên nû yê ku em nizanin îro ro ew karibe ji me re bêje. Em ê herin mijara xwe ya pêşî Kaka Mîran bê ka çi dibêje. Em ê bidarin hevalê me yê kontrolê karibin mijarê bînin ser ekranê. Encamên civîna Cinêfê û civîna Encûmena Asayîşî ya Navnetewî Navdewletî bo Sûriya çi bûn? Yani îro ro em karim vê bêjin ke Kamîran got berî du heftiya zêdî du heftiya 13 dewletên cîhanê li Cinêfê diciviyan û xwestin tiştekî derbarî Sûriya bidin xuyakirin Der dawî beyanek nivîsandin dor deh xala tê de bûn. Gelo hûn jî di nav wê civînê de bûn? Ew xal çi nin? Mebest ji wê civîna Cinêfê çi bû? Wek em dizanin Ewropa tê de bû, Amerîka tê de bû, hinek dewletên Erebî tê de bûn û opozisyona Sûrî jî di nav de bû. Fermo eger tiştek derbarî vê nû cem te hebe tê ji me re bêje gelekî baş be. Belê gelek spas kak Baqî û kêfxweş bûm îro mehvanê te ma hevalê kevn. Bi rastî ew civîna ya ku li Cinêv çêbûyî bi pêşniyara rikberiya siyasî Sûrî çêbû. Ev ewa ku hewldanek tê dan ji bo yî ku ev prosesa siyasî heta derecekê yanî piştguh bibe, cihê civînê komîta destûrê bêne bêne guhastin devereke dî weke ku Rûsya dixwaze. Hişt ku pêşniyarek ji aliyê Tîlafê û Desteya Danûstandina û Serokê Komîta Destûrî wana tev da têk bikevine têkiliyê bi va dewleta re. Yanî. Bêhtir ku wa dewleta xwestibê ew hinek çalakiyê rikberiya siyasî Sûrî bûn. Armancê sereke ji vê ew ê her çi xal derketibin ew na mesele na tu zanê hinekî alîkî wê formalîte heye. Armancê sereke ji wê na ku rikberiyê dixwest vê mesela prosesa siyasî di jiyanê de bihêlê û hinekî rê yanî bi aliyê rikberiyê de yan jî rûyê dinyayê carekî dî bi rikberiyê de bikişênê. Weke hûn dizanin niha danûstandinek yan jî pêşniyareke danûstandinê heye dîrekt di navbera Tirkiye û Sûriye de. Ê min bi texmîna min rikberiyê xwest di vê meselê de çalakîkê bike û carekî dî dengê xwe bigihêne hêzên navnetewî û ew hewldanê ku Rûs dikin ku cihê civîna Komîta Destûrê bê veguhestin devereke dî ev bûn armancê esasî ku hevalê me çûne wê derê û civîn bare kirin. Çima Kurd tê de nebûn? Ew xwe kêmayiyek bû. Ji ber paşê wa got ku me nexwest gelek xelkek herin. Ew bi xwe di ya danûstandin Komîta danûstandinan gerek e hevalekî me li wir bana. Lê eleqeyê wê jê nîne komîta destûrê ku ez li wir bim yan ne li wir bim. Lê heval Nemeydî pêwîst bû li wir bin. Mixabin ne ew û ne xeyrî wa. Yanî gelek hêzê dî hebûn yê ku gerek e çûbana û gotin ku xebero em her Yani hûn hatin dawetkirin an jî ew bi xwe yanî sînorkirî bû ev civîn? Ez bawer dikim weke min gotî rikberî pê re bû û rikberiyê bi vî şêweyî xwest hinek hêzê kêmtir bibe wê derê. Du kes çûn, yek jî serokê komîta danûstandina û yek jî serokê komîta destûrî. Adîl Behre û Bedir Camûs li wê derê bûn. Min ji wan re got we xelet kir, pêwîst bû xelkekî dî bi we re hebe lê bi vî rengî çûn. Rast tiştê gotê bîra min ew civîn hat li darxistin dema ku berî wê bi demek kurt sê dewletên zilhêz eger em bêjin yê herêmî û Rûsya li gel wa Rûsya û Tirkiye û Îran li Tehranê civiyan. Yê min gumana min yanî Amerîka xwest dîsa bide xuyakirin û nehûnin xwediyê biryarê rabûn ev civîn li darxistin. Tiştekî wiha heye? Belê bêguman ew tiştê weke vê rikberiyê xwest bike li hinek berjewendiyê va dewleta rast hat yana xwe va dewleta qebûl nedikir esasen were. Weke te kerem kirî her dewletekî ku hatî jî armanceke wî hebû û hinek jî armancê vay hevbeş hebûn. 100% yek ji wa ewa bû ku bêjin leyistikvan nedî jî hene di pirsa Sûrî de. Ew rast e. Li gor beyana ku derxistin piştî wê berî ana jî berî wê xelekê me anîn ziman dor 10 nuqta bûn 10 xala bûn. Yek ji wa jî mesela ew biryara navnetewî di do pênçar wê pêk were. Yani tu wek siyasetmedar û tu zane ev civînên dewlet navdewletî gelo çendî wê ew beyan pêk were li ser erdê li ser zeviyê. 22 54 Ez bawer nakim civînek çêbûbe yê rikberiyê bi yan jî hêzên navnetewî bê ku behsa 22 54 bikin. Bes ka were lê bêjine 22 54 ji ku dest pê kir. 22 54 gereka hêzeke veguhêz pêşî çêbûbane yan jî desthilateke veguhêz li Sûriye çêbûbane. Heyet Hekim Întîqalî bi erebî dibêjinê de û paşê destûr û paşê hilbijartin tîkbînê nexêr. Yanî 22 54 ji alîkî dî ve hatine de. Em niha bi destûrê ve mijûl bûne û destûra ku me nikarîbû em gavekê pêş ve herin tê de. Ji ber wê jî ew heta derecekê sûr in dibêjin lazim e pêk were û belkî baştirîn biryar heta niha di bi nisbet pirsa Sûrî 22 54 e û tiştekî baş e jî ku pê gotin. Lê pêkanîna wê na ro bi ro li ber çavê me hem dûr dibe hem zehmet dibe. Wê çilo pêk ê? Wextê ku nikaribin pêl cengê rejîmê bikin em di xala di destûrê de binivîsin. Ez tê nakim wê çawa bê. Û esasê 22 54 heger tifaqek cihekî çênebe yanî dewletên mezin û dewletên herêmî û rikberiya siyasî Sûrî û rejîma Sûrî ew neheke tifaqek çênebe. Tê destûrê çilo nivîsênê û tê çawa karibê pêk bênê 22 54. Ev niha mixabin dimênê formalîte lê ew hebûna wê formalîtê jî baş e. Ne wê ji bîr kirin 22 54. Ji ber em ditirsin sibe biryarek derkeve ji 22 54 xirabtir mixabin. Mebesta te ew e ku eger em bêzin bêjin Rûsya û Îran û Tirkiye ecindak wa heye, her wekî dî Amerîka û dewletên rojavayî cîhanê ew jî ecindak wa heye. Her du ecinde jî dûrî vê biryara 2254 in. Mebesta te ew bû? Nexêr, ez navê dûrî 22 54 in. Belkî hemû jî dixwazin 22 54 pêk were, lê wê çilo pêk nê. Yanî mesele di vir de. Dûvra dewletê yanî wextê ku li Sûçî û li wada civîn çêdibin, civîn çêdibin, evna ne dûrî erêbûna Amerîka û Ewropa wa ye. Her tişt wê dirê bi dilê wa tê kirin bes ne bêyî wa ye. Berûvan jî wê hinek tişt nebaş ji wê dê derketin li gor terefê dî. Yanî ne li gor rikberiyê bes li gor Amerîkiya û Ewropiya jî. Yanî ew menatiq xefd tes'îd dibêjin ew deverê ku şer rawestandin û û ew ew çêbûn ew na hiştin aramiyek heta derecekê bi sala ye şerekî wilo tund û dijwar çênebûyan. Ew na Di berjewendiyê Ewropa û Amerîka de, taybet Ewropa ku penaberî û ewna heta derecekê yanî kêm bû yan jî sekinî. Ji ber wê jî nexêr yanî nego yanî bêguman her dewletek ecendê wê hene, her dewletek çareseriyê bi rengkî dibîne, her dewletek dixwaze berjewendiyê wê di Sûriya de pêk bên. Lê bi giştî na 22 54 yek ji wa xalê hevbeş e di nav hemû de. Belê yanî nizanim tê wilo balayekî li gor civîna Îranê ya got çêbû di navbera Rûsya û Tirkiya û Îran û Rûsya û Tirkiya û Îranê planek danîbûn hez kirin wa ew hez dikin yanî got tiştekî bikin li Sûriya bê Emrîkane û bê kesên dewletên rojavayî. Ji ber vî hawî ew civîn çêbû. Yanî wek reaksiyonekê kirin ne hûn xwediyê Sûriyan in. Erê hûn tê de nin hersî dewlet jî lê belê em yê got biryarê didin. Tiştekî wiha hebû. Min behs kir ez dixwazim carekî dî vê bêjim. Yanî yek ji sedemên wê civîna Cinêv ez karim bêjim heta xebata rikberiyê bû bêhtir ji dewletê dî. Lê li hev hat got dewletê dî jî êdî weke te kerem kirî berjewendiyê wa jî tê de baş bûn. Yanî rastiya xwe ne Ne ku wa dewleta ew xwest, yanî sîgnal ji aliyê rikberiyê ve çêbû û ew civîn çêbû. Lê bêguman ez 100% yanî siyasetê divê tu wilo bixwênê, ew jî namek bû ku ev tiştê ku çareseriyek Sûriya bibe bêyî me çênabe bibe. Ew jî nameke bi wî rengî ji wir derket. Belê Hêja Kamîran em herin ser civîna Encûmana Asayîşe ya Navdewletî her wekî dijî mesela alîkariyên mirovatî hege em bêjin gelek pere terxan kirinin ji bo Sûriya û bi rastî jî berî du roj ez bawerim an jî yanî va çend rojê çûyî zêdî 30 kamyonî xwarin derbasî Idlibê bibe. Wê demê Rûsya ew herêm bombebaran kir. Yanî hûn hayê we jê heye hûn wek kesên opozisyonê çi çê dibe di mesela alîkariyê de çend pere terxan dibe ka bi çi rengî çi mîkanîzma wê yê ku derbasî Sûriya dibe yanî bi gelemperî an jî Rojavayê Kurdistan hinek gelo dikevin wir dijî mesela xwarina ya alîkariya dewletên navnetewî? Mixabin aliyê Kurdistanê tiştek nakeviye de. Nexêr. Yanî û tiştê got diçê jî ew jî illa di riya rejîmê be. Yanî ev jî şertek şertê Rûsya ye. Niha Rûsya her sal ew ê dike yanî vîto dideyne ser van mesela û dihêlê ku civîn çêbibin di Yekîtiya Mileta de û li wê derê heke şertê wê newne qebûlkirin wa wa xalên sînorî wana navekî. Niha carê mudet daye şeş heyva. Û em tev de dizanin evna mesela girêdaye êdî bi pirsa Ukrayna ve. Nakokiyê wê û Ewropa û Amerîka çiqa dijwar dibin, ew jî dixwaze şertê xwe li Sûriya bi awayê xwe pêk bêne û dixwaze wa bide fêmkirin ku li vê derê beyî min nabe û ji hemûyî giringtir ev alîkarî û ewna jî yanî wextê diçe Sûriya hemû divê di riya rejîma Sûriya re were belakirin. Reqemê wê û ew tiştê wê na têne diyarkirin di Yekîtiya Milatan de. Lê yanî enzam reqemê ku tu dibêjê çi ne bes ti reqem têra Sûriye nakin. Em tev dizanin berûvajî wê na Yekîtiya Milatan her gav gazina dike. Dewletê gereke para xwe bidin ji va ewa nakin. Yekîtiya Milatan di meseleyê sereke jê re yanî giring in. Yek jê ev mesela alîkariya mirovî ya dî jî mesela prosesa siyasî. Prosesa siyasî û alîkariya mirovî her du jî mixabin li derveyî îrada Yekîtiya Milata ye. Yekîtiya Milata dibe tenê cîbicêkirina wa tiştê ku dewletên dî li hevdû dikin. Nakokiyê Rûsya û Amerîka hebe di serê Sûriya de derdikeve. Nakokiyê Tirkiya û Îranê hebe di serê Sûriya ve derdikeve. Yanî ev mişkila mixabin yanî lê taybet dewletên yê xwedî vîto ew in yê ku bêhtir karin rewşê aloz bikin û weke te gotî yanî bombebaran kirin bê yan rêgirtin bê yan nedana pera bê ev ne hemû jî di destê va dewletên mezin de ye û mixabin yanî miletê Sûrî tê de beşa xwe dide. Baş e kaka Mîran tiştek ket bala min de demek berî du sala an jî sê sala bû dema ku Efrîn hatibû dagirkirin civînek me hebû wek kesên Kurdên revenda Kurd li Nerwêj em çûn wezareta ji derve em bi war axivîn û mesela bû mesela alîkariyê me got baş e çima hûn nagihînin Herêma Kurdistanê an jî Kurdistana Rojava miletê me yê Kurd jî mihtacî xwarinê û vexwarinê û alîkariyên alîkariya peran e. Goyê me em pera didin di aliyan li Sûriye yanî wek hikûmeta Nerwêc yek jê rejîmê wek goteke kerem kir yanî divê rejîm pera bibe heta ku yanî miletê xwe xwedî bike ay du dua rêveberiya xweser ku em pera didin wa jî. Hûn wek hêzek siyasî tevgera Kurdî siyasî li Kurdistana Rojava hayê we ji va mesela heye gelo saziyên we yê sivîl hene ku karibin ew jî beşek ji va pera bistînin karibin têxin xizmeta miletê xwe alîkariya wa bikin mesela xwarinê mesela perwerdekirinê mesela tenduristiyê. Weke te gotî esas perê dîrekt yê ku bidina cihekî siyasî nîne. Yani encûmen herê bêje ka pera mumkin nîne pera bidina wana û encûmen herê xelkekî li wê derê weke te gotî di meselê perwerdê de be yan deverkê dî be. Nexêr. Di riya proje re ev tişt çêdibin. Di riya rêxistinên NGO re têne kirin. Yê me jî xelkekî me weke vê dilxurtî daye wa ku herin ew jî bikin. Ji ber çi tiştekî çi dolarek bikeve Kurdistana Sûriya de ê bi texmîna min ji miletê me re tiştekî baş. Yanî heke di perwerdê de be, heke di kolana bîreke avê de be, heke di dana semad û tov de be, çi tiştê ku têne kirin em dibînin tiştekî baş e û me xwest hinek xortê me vê evê bikin û hin ji baş jî dikin. Lê weke yanî rêxistineke siyasî nane. Ti cara jî û ez bawer nakim rast û rê bidine meselên partiyê siyasî di Kurdistana Sûriya de. Belkî rêveberî bi awakî ez wêna nizanim, heyam jê nîne. Lê tiştê ez zanim me gelek cara me xwestiye alî me bikin. Gotine ne di riya rêxistinên Sivîl de. Ew sivîl de be em vî karî nakin. Ji ber vê em pirs kir kek Kamîran yanî hûn wek hêzek mezin siyasî tevgerek siyasî Kurdî mezin çima ew saziyên we tune nin yê sivîl da ku karibin ew jî alîkar bin li gel we bo miletê xwe. Yani ew saziyên we peyda dibin saziyê we yê sivîl. Hena lê tu zanê mesela li rêveberî wextê bêhna hineka dike ku nêzîkî me ne îşê we asteng dike. Ji pêwîst nake mirov bêje vê û mixabin yani ev jî mêjiyekî gelekî prîmîtîv, gelekî bîdayî yani mixabin. Êma bi xwe berovajî wê de em dibînin her rêxistinek li wê derê çi karî dike, berê çi bê jî illeh peşkeke pozîtîv li miletê me dibe. Em piştgiriya wî karî dikin. Ji ber wê jî yanî hene lê weke bişter gotî. Belê. Kamîran can berê em pirsê xwe berdewam bikin. Deng hinekî cem te heye. Xweska tu berguhka bikar bîne belkî baştir be. Her wekî dî jî silav û rêz ji hemî temaşevanên hêja û ji komentarê wan nivîsandinê were ji serî heta binî. Bêguman em ê pirsê we berbiçav bisînin û ana jî em ê pirsa yekem ji kek Memozîn Botanî ya ku dipirse ji kek Kamîran. Kek Kamîran we got pêşa xwe dibîne dibêje gelo hêvî heye dewletê Ewropî û Amerîka de ku bibin alîkar ji bo çareserkirina rewşa Sûrî. Mixabin na. Yanî mirov hinekî objektîv vê meselê meyzêne. Ev ev 12 sal in. Ev ne ne rojek bû didoya. Ser re derbas bû. Tiştekî ji dil nîne. Armanca Ewropa bi tenê penaber neçine Ewropa. Wekî dî wextê tu tê dibêjê destêwerdaneke cidî siyasî ew bikin, tu nabînê. Alîkar in bi komîta destûrî re, alîkar in bi danûstandinekê re. Lê ji dil destê xwe bavêjina mesela çareseriya siyasî û fişarekê li vir bikin, yekê li derê ha bikin ji bo karibin tiştekî çareserîkê bin wê na nakin. Lê piştgir in û Berovajî wê yanî ez pê dihesim ro bi ro dixwazin hêdî hêdî têkiliyê xwe bi rejîma Sûriya re jî xweş bikin. Rejîma Sûriya hêdî hêdî rehabiliterîm jê re çêbikin. Ji wan re herî giring weke min gotî penaber neçine da û ji ber pirsa penaberiyê di Ewropa de jî bûye meseleke hundirûyîn yê wana û tesîrê li siyaseta wan bi şêwa dike. Lê ji dil werin mesela Amerîka karê bike. Amerîka bixwaze bi xurtî dextê li rejîma Sûriya bike ji bo çareseriya siyasî karê bike lê nake. Belê, bêguman gelek senaryo hene û em dixwînin rojane yanî û Amerîka heye wê planek wê hebe, ecendak wê heye di bo pêşeroja Sûrî gelek pirs hene ez ê em ê pirsê xwe berdewam bikin paşra em ê pirsê temaşevan vegerin. Kamîran Can tu îro ro nûnerê miletê Kurd de di komîta nivîsandina destûra Sûrî de. Tê kem Kurd di wê komîtê de yê ku berê ana 150 kes bûn dûra hatin kêmkirin ez nizanim ana bûn çend kesên hûn hevdû dicivin. Gelo tu wek mirovekî Kurd welatperwer dê karibe di pêşerojê mafê Kurd dê Rojavayê Kurdistan an jî Kurdê Sûriyê tê biçespîne di hundirê vê destûrê de. Wek em dizanin ke Kamîran berî tu bersivê bide yanî gelek cara miletê Kurd hatine xapandin. Gelek cara insanên hene bûnin nûnerê miletê Kurd bi rengekî sexte. Yani haşa te em karin navê mesela Hesen Xeyrî bînin dema muahada Lozan peymana Lozan de wî birin got hemî tiştê me ser rast in ji bo mafê Kurd neyên çespandin. Yani ew heye yani hertim miletê Kurd xapînin bi mirovekî di mirova de. Biz taban em wek hevalekî û dostekî ez dibêjim hêviya me te de gelek heye gelo ka te çi bêjî? Em niha 45 kes in. Ew komîta piçûk dibêjinê de 15 rejîma 15 rikberiya 15 jî civata sivîl e. Kesên serxwe yê sivîl. Ne serxwe. Nîvîwa aliyê me ye, nîvîwa aliyê rejîmê ye. Tamam. Wek kesên serbixwe di hemî ciya de. Aynen öyle. Berî her tiştî baweriya min de nivîsandina destûrê çênabe. Yani destûr ne vî rengî tê nivîsandin. Lihevkirineke siyasî dervey komîta destûrî nebe, tifaq ser tiştê sereke nebin, mumkin nîne em destûrkê binivîsin. Ji dev jê ber de di navbera rikberiyê û rejîmê de em xwe weke rikberî bi xwe di nav me de dîtinê cuda cuda hene. Yani hemî ne yek deng in yani mebesta te nexêr nexêr di gelek mesela de ne yek deng in di mesela de em yek deng in. Di pirsê Kurdî de di meselê ku em dixwazin. Hinek hêz nav me de hene wê qebûl nakin. Niha em çênabe em ne cihekî wilo bin. Yani lazim e Kurd li wê dê hebin û ne yek û du sê gereka bêtir jî hebin. Lê wilo çêbûye ku aniha bi tenê me weke te kerem kirî. Lê mumkin nîne li wê derê em em yanî destûrekê wara emza bikin bêyî ku mafê Kurda tê de hebin. Çi kêliya ku em gihane behwerîkê mafê Kurda di vê destûrê de nînin, em dek deqê jî li wir namênin. Hebûna me li wir di hêviya ku ev destûr wê ne Sûrî bi tenê nivîsin. Hêzên navnetewî hene, dewlet hene, em gazinê xwe digihêne wana, piştgiriyê didine me, em dizanin car carna fişarê li rikberiyê dikin ji bo hinek mesela. Ji ber wê jî ev proses proseseke zehmet û dûvdirêj e, ne wilo hesanî ye. Lê hat û me nikarîbû berjewendiyên miletê xwe li wê derê pêk bên, bêguman em ê li wê dê nemên û em ê ti cara jî dokumentekê emza nekin bi û ez ne nûnerê weke kes im yanî ez ji aliyê Encumena Kurdî ve li wê derê me ew jî hêzekî û tev de dizanin hêzekî xuyayî ye. Ji ber wê ez dibêjim nexêr tiştek ji bo Kurdan nebe em ê ti cara nebine beşek ji vê nivîsandina vê destûrê. Belê Kamîran can te tiştek anî bîra min bes berî wê xortin dinivîsên deng hinkî ne zelal e. Ka dîsa berguhka rak û bê wê biaxiv dibe ku baştir bibe. Ji ber gazin tê kirin em hez dikin ku dengê te baş bigihê milet. Belê. Wek te jî kerem kir Kamîran can yanî dema ew Sûçî çêbû û Rûsya ser daxwaza Rûsya ev komîta nivîsandina destûrê çêbû. Gelek dibêjin ev ev yanî prosesa nivîsandina destûrê wek got dikare deyn erebeyê deyn pêşiya hesp yanî bo kar nemeş û zaten rejîma Sûrî yanî ew dibêje em ê opozisyonê bi wa detelyarta yanî bi wa tefasîla em ê wa bihelikînin ji bo heta az bibin ji vê meselê û hemî mesele ji bo got krîsa Sûrî ti dirêj bike. Tu wek siyasetmedar tu vê nerînê çawa dibînî? Dirist e, zanê mumkin nîne, mumkin nîne rejîma Sûriya ber bi tiştekî were. Û eva dibêje dîtayla wê me wê me xewr kin gotina. Û lê ew lêsika wan jî heta heta weke ew dixwazin naçê serî. Car carna fişar li wan têne kirin, Rûs in û ew in taybetiyê ku fişarê li wan dikin. Lê di rastiya xwe de rejîm ne amade ye herfekê jî bi me re binivîsêne. Ji ber ewî destûrek nivîsandiye desthilata serokê welat hema mutleq e. Tu bêjî çi Hemî tiştî, xwediyê hemî tiştî ye. Belê. Lê em wextê werin binivîsin, em ê bê goman rojekê gihine wê xalê ka ev desthilata vî vî camêrî vî necamêrî em çawa kêm bikin. Ew bi çi mantiqî wê bi me re ê heta wê derê ku ku va mesela behs bike? Ne hazir e. Dîktatorek nikare were destûreke demokrat binivîsêne. Ji ber wê min got, Xeletiyeke mezin be ku em niha diçin destûrê dinivîsin. Destûr nayê nivîsandin bi vî rengî. Ne dema wê ye, ne dema wê ye. Divê hebe tifaqa siyasî, yanî divê hêzên siyasî rikber bê, rejîm bê, kî bê hinek alîkar bin di vê meselê de û dewletê mezin di vê meselê de ne alîkar bin mumkin nîne. Yani rejîm wê çima ê wê wê niha bi rikberiyê re bazarekê kê? Divê tiştek hebe. Ew tişt wextê nebe, ew fişar nebe ji bo çi kê? Ji ber wê ez Bawer im niha weke nivîsandina destûrê ne gelkî mantiqî ye ji min re. Em diçine wê derê, em civîna dikin. Heta weke wê deqeyê me yek madde bi hev re nenivîsandiye. Bawer ke hin madde me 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 dinivîsandin bi awayekî ne ew ê wilo bi zirar e. Weke ku 2012 de hatî yanî destûra wa bi xwe dîsa qebûl nake. Nivîsandina rejîmê belê. Qebûl nake. Yanî me dixwest hema gavekê em em bi hev re biavêjin. Hêja Kamîran berî goz pirsê berdewam ke pirseke ya Silêman Ebdulmecîd Mico heye Mecdo ez ê wê pirsê bikim paş re pirsê dîsa vegerim ser mesela destûrê. Miço dibêje, Mecdo dibêje bijî biborîn. El alem û xasten yanî di cîhan û dewletên kesên ku biryara cîhanî didin ti tiştekî belaş bê bê tişt wa nadin yanî wê biryarê nadin divê tiştek li hember wê hebe. Yanî mebesta wî berjewendiyên dewletên navnetewî divê hebe li cihekî heta ku biryarekê baş bidin. Dibê hûn wek kesên enekesê Çi li cem we heye we çi pêşkêşî va dewletên xwedî biryar daye da ku ew karibin alîkar bin bi we re û piştevaniya we bikin. Em tev de dizanin niha ev herêmê ku hene na na yanî herêm na li gor pîvanên em bêjin yê rojavayî yê aliyê demokratiyet û nirxê demokratiyetê wan a. Ev yek ji wan meseleyê ku ku Kurd dikarin hergav vêna bêjin. Sekularîst in, nirxê welatê Rojava bêhtir qebûl dikin. Em karin bibine hevalbendê wayî di Sûriya pêşerojê de, karin îtîmadekê li me bikin. Wekî dî em ne di wê pozîsyonê de ne û ez bawer nakim kesî dî jî yanî em bêjin wela em ê petrolê dine we yan wela em ê li wê derê em ê bina leşkerê we ne ne wilo ye. Yanî berjewendiyê dewleta jî ji bo hinekî mueqebtir e yanî. Em jî encûmen li gor taqeta xwe li gor tiştê ku em wezna xwe zanin em li wê gorê danûstandinên ware dikin û têkiliyê me baş in bi dewleta re bi rastî. Weke min gotî çend tiştê sereke li cem me hene em aliyê sekularîzm, aliyê em neketine şera de tiştekî yanî konflîktê tundrewî û ewna li cem me nînin, têne qebûlkirin ji gelek terefa. Ji rikberiya siyasî Sûrî, ji miletê Sûrî ev ne hemû yanî dihêlê ku ti heta derecekê cazib bê ji va hêzê ku dixwazin lihevkirinekê di nava Sûriya de bikin û talî ev hêz dixwazin aramiyek di Sûriya de hebe em karin vêna heta derecekê xwe pêşkêş bikin ku werine qebûlkirin. Pirsek Memozîn Botanî hê paş re me herin. Tu wek nûnerê miletê Kurd di Komîta Destûra Nivîsandina Dir. Tu hevalên xwe an jî beşên opozisyonê gelo diketiyê bi warê gengeşeyê derbarî mafê Kurda di yanî pêkanîna navê mafên Kurda di hundirê destûra nû de Gelo çendî ev gotin qebûl dikirin, çendî ev gotin qebûl nedikirin, ew danûstendine te ji destpêka vê komîtê çêbûye heta îro ro çendî hermonîk di navbera we miletê Kurd an jî komîta miletê Kurd û opozisyonê de heye? Na bêguman gelek cara di nav me de ew çêbûye yanî ew danûstandin li ser berevaniyê yanî her yekî berevaniyê di ber nirxê xwe de dike. Aliyê yanî em niha di vê komîta destûrê de em heft laşê siyasî hene. Yê ku dibêjine we komîta danûstandinê yanî heyet tefawut dibêjine. Ev Laş ne weke hev difikirin. Platforma Moskow ne weka Îtîlafê difikire. Îtîlaf ne weka navçe Heyet Tensîq difikire. Her yekî ji wa yanî nûnertiya beşekî ji vê civata Kurdî. Mebesta min Kamîran can, mebesta min komîta ya ku di opozîsyon ya ku di hundirê wê komîta nivîsandina destûrê de ye. Ew ew kesên ha. Ew mentalîteta wa bi çi rengî ye derbarê kêşa Kurdî? Ew bi xwe heft laşên weke min ji te re gotî. Di nav wa de ê me helbet. Yanî em evê li wê derê nûnerê heft laşê siyasî ne. Hin hene evê erûbî wextê ku navê Kurd tê te dî carekê ewe kir. Yanî li cihekî qebûl dike li cihekî meselen ew dibêjin Cumhuriyel Erebiye Sûriye. Em dinyayê Em li ser vêna Cumhuriye Sûriye em qebûl nakin ku erebiyê tê de be. Em inkara xwe tê de dibînin. Yanî gelek car gengeşiyê bi çêbûne. Mixabin heta niha vê komîta ya ya danûstandina ya ku heft laşin siyasî ne, ne rûniştine û ew xalên nakok di nav xwe de çareser nekirine. Gelek cara me hin tiştin nêzîkî hev kirine û car carna jî tiştin mane em em li hevdû nakin û wextê ku li hevdû nakin û hat û munaqeşek di navbera me de çêbû di wê komîta biçûk de di nav 15 kesa de car carna di nav me de nexweş dibe jî lê em ji wê hewa xwe nayêne xwar û ew jî carna asê dikin di ya xwe de û carna jî kompromîsek divê ku her kes ew bibe lê di meselê sereke de hê me li hevdû nekiriye mixabin. Ew yanî ew çi dibêjin derbarî kêşa Kurdî li Sûrî seqfê wa çi ye yanî zikbanê wa? Nerînên wan, mentalîtêta wan ji bo miletê Kurd pêşeroja wê çi ye? Ev hevalên me, heke em bêjin hevalê me yê opozisyonê. Belê, piraniya wan a temam û ne pêkhatiyek ji yê Sûriyan a, mafê we heye. Zimanê we, kultura we, yanî hûn ne weke vayî dîna, heqekî we ye. Lê banê we yî bêhtirî ku tê ew kirin weke muwatinek. Yanî tu tu jî muwatinekî ew. Lê muwatinekî hinek cudabûna te hene, yanî zimanê te başqe ye, kultura te başqe ye. Mafê çandeyî yanî. A em ji wê bêhtir bêguman dixwazin. Em em beşekî sereke ne di vê Sûriyeyê de. Mafê xwe yî siyasî dixwazin, mafê xwe yî kulturî dixwazin, mafê xwe yî ziman dixwazin. Em em di wê meselê de em em dem nakin. Gelo hin caran we gotî meselen Kurdistana Rojava divê ev musteleh hebe yanî ev ev gotin hebe di destûrê pêşerojê de. Nexêr. Ev di destûra pêşerojê de em jî bawer nakin gotineke wilo em Wê nikaribe tê de be. Yani dema ku mesela yek Sûrî biborîn, yek xarîta Sûrî da beş bike. Weke bêjin eger bêjin Bakurî Sûrî, Rojavayî Sûrî, Rojhilatî Sûrî, yek nikare wê bêje ev herêma Bakurî Sûrî navê wê Rojava ye. Rojavayî Kurdistan. Rojava bêjê belkî ne mişkilek bê ji wara. Em bi xwe têrma Rojava bi kar nayên esasen. Em di nivîsandinê xwe de wek encûmen illa Kurdistana Sûriye dinivîsênin û em beşek in ji îtîlafê û di nav me û îtîlafê de belkî em nizanim çiqas civîn çêbûn gazina dikin dibê û dibêjin Kurdistan û nizanim çi me em ji ware dibêjin evna programê me yê siyasî yê hemû partiyê di encûmenê de Vê dibêje ku Kurdistan çar bûye çar parçe. Em ne weke ku em hatine parçe bikin em vê meseleyê dibêjin. Em weke tiştekî dîrokî bûye, rastiyeke yanî. Û ev mafekî me ye. Lê em wêna derbasî destûrê bikin nexêr. Em nikarin. Zehmet be. Yanî gotinek berî diha berî ana dihat gotin digo meselen çima çiya navê çiyayê elewiyîn, çiyayê elewiya, çiyayê ereba li xwarê, Bela herêma kurdî li jorê ye, çi çi mişkila ye? Bela wek nav, wek navekî cografî. Ne dizanê ew esasen yek ji wa yanî gomanê wa ji ma baweriya me pev nîne. Ew wextê dibêjine ma dewlet li muwatanê temam ez li Swêd im û tu jî li Norwêcî tu zanê dewlet li muwatanê em fêm dikin bê çi be. Bes Em bêjine wan em dewlet li wan ne nefiroşine me. Heger hûn mafê me di destûrê de tesbît nekin, em dewlet li watanê ne serê xwe pê têşin. Kengî we mafê me tesbît kir di destûrê de hingî em karin bêjin me gava pêşî dewlet li watanê de avêt. Ji nû me gava avêt. Ka vê em kengî digenê û çilo çêdibe em bi wî mantiqî danûstandinê ware dikin. Lê ew ji aliyê xwe ve dibêjin hûn parçebûnê. Yanî em çi bidine wan sibe hûn ê parçe bin. Ji ber wê jî lazim e di deverekê em nêzîkê hev bikin va. Yanî em nikarin bêjin her tiştî em ê weke xwe em ê di destûrê de pêk ênin û em rê nadin ku ew jî her tiştî weke xwe di destûrê de pêk bên. Di ku derê em ê gihine xaleke ku em her du jê razî bin bi rastî hê ne diyar e. Belê. Na hinkî wê zehmet be. Deka em vegerin wilo çend pirsên hevala em wilo ber bi çav bilez bistînin. Memozîn Botanî dibêje Emrîka xuyayê çareserkirina Sûrî zehmet jêre û herdem jî dixwaze ev şer berdewam bibe ev krîza ha weko îro dibîne ev krîza ez bawerim berî wê pirsek dî hebû derbarî wê û wilo di navbera wê û Ukrayna tiştek gotibû. Avahayê dibê gelo tu li gel min e heger hemî hemî xê mesela bêjin tayên krîza Sûrî destê Emrîka de yê û li ezma wê diner krîza wê diner wek krîza Ukrayna û bi xwe naxwaze her du welat jî çareser bibin û mesela dûv dirêj e mesela çareserkirina her du welatan yanî Sûriye û Ukrayna. Gelo tiştek heye tişkî hevbeş heye di navbera her du krîza de? Ez ne pêre me ku hemû tayê krîza Sûrî di destê Amerîka de ne, nexêr. Ez bawer nakim hemû tayê pirsa Ukranî jî di destê Amerîka de bin. Na, her gav di nakokiya de gelek teref hene yê ku ta di destê wan de ne. Yanî niha mumkin nîne tu Rûsya wilo piştguh bikê di Sûriya de. Ez carna rola wê ji Amerîka gelekî giringtir jî dibînim yanî tu werê rastiyê. Ji ber wê ez ne ne di wê baweriyê de me ku ta hemû destê wê de ne û wê ne carê jî hemû wê wê destê wê de bin. Berovajî wê ez nabînim Amerîka di Sûriya de berjewendiyê xwe eşkere dibêje. Yanî mesela şerê terorê ya DAIŞ û mesela rêgirtin li Îranê yanî çend tiştê wilo bi vî rengî hene hinek fişar ser rejîmê ew jî ne zêde. Yanî heta niha me dît çend cara Amerîka rê da hevalbendê wêna danûstandinê bi Sûriya re bikin, hevalbendê wêna herin wezîr xariciye û nizam kî herin Sûriya bibînin. Ez ne gelekî pê re me ku Amerîka di pirsa Sûrî de wê wilo zêde asê bê berjewendiyê Îsraîl jê re giring in. Vê vî mantiqê min lê meclê lê lêstikvanê dî jî hene. Lêstikvanê herêmî jî hene û lêstikvanê navnetewî jî hene. Amerîka dewleteke gelkî xurt e, karê mesela xirakê û avakê û narast e. Lê di pirsa Sûrî de gelkî pasîv bû. Heta derecekê bê ew jî bû yanî bê bê çi dibêjin de yanî bê plan bû yanî bê stratejîk bû yanî tiştê ku me didît. Bi ca ez ne hemû wê dîtinê re me gota hemû destê wê de ne. Ew wa dibêjin yanî gelek kesên şorevekirinê siyasî dibêjin bê Amerîka tu çareserkirin di pêşeroja Sûrî de nabe. Demek hemî hemî yanî hêzê herî qewîn destê wê de ne. Rûsya kare ber bi çav bistîne yanî dema ku çareserkirinek li Sûrî çêbibe. Ji ber Amerîka xwestî ji Rûsya ku derbasî Sûriya bibin. Yani ev jî heye kek Kamîran. Kek Kamîran pirsek heye li vir dibê hel ledeykum emel yani gelo hêviya te dihenin ku mafê Kurda pêk were bi koalîsyona ya ku hûn di nav de nin. Ev pirs gelek heye û gelek pirsa dikin ji we çi mane kesê hîn di nav koalîsyonê de ye. Em karin vê pirsê jî. Yani me me deverek bijart ew jî ya ku rikberiya siyasî Sûrî li hember rejîmê. Em tev de dizanin rejîmê bi dehê sala tiştek neda Kurda. Wextê ku miletê Sûrî rabû me dît ya baş ku em li aliyê miletê Sûrî bin. Ê ku bû nûnerê miletê Sûrî Îtîlafa Sûrî bû nûnerê miletê Sûrî. Me cihê xwe li wê derê dît. Niha çiqa hêviyê me hene ku wê di riya îtîlafê re ew bê em niha ji wê alternatîvê baştir nabînin. Heke sibehî me alternatîveke dî li devereke dî baştir dît siyasetê de tiştek nîne ku bêje wela tişkî baştir hebû çima te li wir bûyî. Nexêr tişkî baştir hebe em ê 100% em ê çine bi aliyê tiştê baş miletê xwe re. Lê vê kêliyê em dibînin hebûna me li wir alîkar bû em di komîta destûrê de bin alîkar bû em di desteya danûstandina de bin alîkar bû em di va mehfelê navnetewî de bin. Yanî heta derecekê fêdeke me tê de hebû. Kengî me dît em gelkî dixisirin bêgoman em ê di ber çavan re derbas bikin. Ew berê aniha dihat gotin digo Amerîka ji we xwestiye hûn wek tevgera siyasî Kurdî li Sûriya divê hûn nav opozisyonê de bin û di nav koalîsyonê de bin. Gelo ev gotin rast e an? Rast e. Çi cara di nav me wa de nakokî çêdibû. Me çû gazinê xwe dikirin. Digot nema yanî em ê alî we bikin lê divê hûn li wir bimên. Yanî hûn derkevin hûn xelet dikin. Yanî ne carekê û ne duwe û ne siya û ne bi tenê wan a. Hema hemû hêzê ku ma ew didîtin ya navnetewî ew ji me re digotin. Belê. Xwişka me Guhar Memo tiştekî dibêje, dibê Ereb bawerî bi wan nayê, çima hûn bi Ereba têkiliyê dikin? Em zanê Sûriya ye, em divê em qebûl bikin em û miletekî dî navî Ereba, Asûrî, Siryan, Kildan, Tirkuman ev na şirîkê me yê vî welatî ne. Em bixwazin nexwazin û ez bi hêvî dikim em hinekî ji wî zimanê ewî jî derkevin. Yanî ew bê em bê Ereb bawerî bi wan heye ew jî wê bê Kurd bawerî bi wan heye. Em niha dixwazin baweriyê çêkin di navbera pêkhatiyê Sûriya de û em bi rastî Kurd isbat bikin ku mafê xwe dixwazin. Nehatina li dijî kesî û li dijî pêkhatiyekê û awekê. Ca wilo ye. Yanî em beşekî ji vê Sûriyayê. Cîranê me Bêguman kek Kamîran em herin pirsa di, pirsa duwemîn an jî xala duwemîn di vê hevpeyvînê de. Em hêvîdar in ji hevalê me di kontrolê de ji me bînin. Nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê an jî rejîma Sûrî gihaye çi asteyê û bandora wê li ser opozisyonê wê çi be eger hat û her du dewlet an jî her du rejîm, rejîma Tirkiye û rejîma Sûriye gihan hev. Berî got bersivê bide yanî berî çend roja li Semerqend Erdogan da xuya kirin. ku heger Beşar el Esed li vê civînê de ba ez ê li gel wî rûniştema. Her wekî di Rûs gelek hewldanê didin erê îro ro têkiliyên muxaberatî istixbaratî biborî navbera Tirkiye û rejîma Sûrî de heye her wekî di jî meselê eskerî jî digihên hev di hin cara de. Îro dixwaze meselê siyasî, dixwaze wezîrê ji derve yê Çawîşoxlo û wekî di jî Fêsel Miqdad yê Sûrî bigihîne hev. Rûsya îro ser vê dixebite. Gelo tu çi wa dixwîne vê dîmenê? Mesele hesan e ku her du rejîm bigihên hev di pêşerojê de an jî astengî û alozî gelek in? Kerem bike. Di dîtin di vê meselê de hene. Dîtinek dibêje ev tenê ji bo meselê hilbijartina wa ya demkî ya bi nisbet Tirkiye helbet. Ji ber ku Tirkiye ev mesele behs kiriye. Demkî ya heta hilbijartina CHP de mumkin e neçe serî. Dîtina dî dibêje nexêr ji dil e û Ez hinekî nêzîkî dîtina di du ama sedemê wê hene bi rastî. Yanî niha ew xitmandina siyasî ku çêbûyî muhendisê vêna bi rastî Rûs in. Yanî Rûsa ev mesela bi Tirka daye qebûlkirin û sebebê wê ji aliyê Tirkiya ve rengek in, bi aliyê Rûsya ve rengek in, bi aliyê Îranê ve rengek in, bi aliyê Sûriya ve rengek in. Yê Tirkiya mesela hilbijartina ku pirsa penabera jê re bûye pirsgirêkeke gelkî mezin. Ya dî jî xitmandina siyasî weke min gotî barê penabera aborî jî negatîv lê divegerê. Hinek Belê li bi nisbet Tirkiya hinek dîtina ji wilo dûrtir behs dikin ew jî mesela Xaze. Di ew Behra Spî goleke Xazê gelkî mezin di wê de heye. Hem Misir hem Îsraîl hem navî çi ya yanî ev welatê ku lê xuya bûye û yê ku hê jî Tirkiye ew jî niha tenqîbê wana dikin û Qubros û nizam çi û ew tev da. Her yekî ji wan bi awayekî bes dibêjin goleke mezin vir heye. Niha heger tu wê gazê tu bişênê Ewropa di riya behrê re tu ne di riya Tirkiye re bişênê gelekî teklîfeke mezin heye. Tirkiye dixwaze xeta gazê tu ji Misrê û ew ê bikişêna di ber kevîka behrê wana re û heta terê malûmet Sûriye ve û di Tirkiye ve di bejê ve Tu bibê Rûsya gelekî Ewropa gelekî. Ev jî mijareke ku dihêlê mirov cidî bifikirê ku Tirkiye êdî berê xwe bi diyalogê yanî ji dil li vê mesela diyalogê dimeyzênê. Bi nisbet Rûsya, Rûsya jî gihaye cihekî ev mesela şerê ku dibe yanî teklîfa wê û ewa wê zêde bûye û Ukrayna jî kete ser de. Bê goman dixwaze li wê dê hinekî barê xwe sivik bûye, lihevkirinek çêbibe di navbera Tirka û Sûriya de. Ji aliyê dî ve mesela yanî em tev dizanin Rûsya yek ji armancê wê sereke ku rejîm carekî dî serdest bibe li va herêmê ew ê. Me tiştekî muhim ji bîr kiriya Tirkiya. Tirkiya Yek ji armancê wê sereke mesela PKK û rêxistinê nêzîkî wê yê ku ew dibêje. Yanî PKK û çend rêxistinê dî hene PYD û YPG û filan û evna hemû li dijmin in. Evna yek ji armancê wê sereke li wê dê jî karibê zora wa bê. Çima vê nadike? Ji ber ku Amerîka rê neda, Rûsya rê neda, Îranê rê neda ji bo şerekî bike. Niha bi riya diyalogê dixwaze vê meseleyê pêk bêne. Sûriye armancê çina bêguman cara pêşiya û ezleta wê ew na divebê û yanî qizenceke siyasî ye bi nisbet wê. Îran ez hemû bi kurtî dibêjim. Îran armanca wê carekî dî Sûriya vegerê hikum bike li hemû axa Sûrî wana. Lê ev armancê hana gelekî tevlî hev in, gelekî aloz in. Newlo yani mesela ne hesan rastiya sînaryoyê wê çêbin çilona wê bi çi rengî yanî wê ev lihevkirin ê kirin wê ev hêzê ku heyî yê ku Tirkiye naxwaze wê çine ku wê tevlî leşkerê Sûrî bin. Wextê tevlî leşkerê Sûrî bûn, Sûriya wê li wê derê çi rola wê hebe, wê Rûsya çi rola wê hebe di van gelekî aloz e bi rastî. Lê di baweriya min de Tirkiye gihaye bawerîkê ku gavekê di vî alî de bavêje. Ez wilo bawer im. Belê. Hêja Kamêran ez ê tişna ji te re bixwînim bê Tirkiye çi ji rejîma Sûrî xwestibû. Ew dibêje divê hemî kesên penaber vegerin Sûriye bi rengekî asaşî asayîşî yanî tu te'de li waneyê kirin. Divê hemî milk û mewdanên va kesên penaber yê ku reviyan dema reviyan ji Sûriyê gerek li wa vegerin ew xaniyê wa vegerin. Heke xaniyê wa hîn hebin û xelkê destê xwe danî bi ser divê ew xanî li wa vegerin. Zaten yek kesê xaniyê hatî xerakirin divê bela li cem Tirkiya bi. Divê qanûna deha bê hilanîn, xuyayê qanûna deha mesela kesên opozisyon dijî rejîmê divê wî bikujin an jî bibe ravî. Na ew ez bê belkî bêtir ew meselê yê li ser hidûd eqarat û ew tiştê wilo ne belkî. Kerem ke temam. Û dûra dibêje kesên ku vegere divê tu mehkeme li dijî wan neyê vekirin, neyê vekirin. Li hemberî wê rejîm divê şert û mercê min yê pêşî ku ez û li Tirkî li hevdu werin, divê ji xaka min î Sûrî derkeve. Tamam wezîrê ji derve yê Sûrî got Fêsal Meqdad, lê belê Çawîşoglû lê vegerand ku ev tiştekî ne baş e û ne waqiî ye, ne realîstîsk e îro ro ku vê gotinê ji me dixwaze ji ber hîn hêzên teror li hemî Sûriye henin, dema ku em xwe vekişînin yekser karin ew hêzên teror dîsa jî vê meselê têxin ber destê xwe va erda. Û dîsa vediger we gote jî kerem kir mesela PKK an jî hêzên bi navê PYD çi YPK bi çi YPJ bi dibêjin heta îro ro Rejîma Sûrî ti helwestek baş derbarî va hêzen ew dibêjin Tirkiye teror hîn nestendinin. Demek hemî mesele gelekî girêdkûtkî ye, mueqed e. Wê ev mesela Tirkiye û rejîma Sûrî bigihên hev bi hesanî yekî danîbûn gotibû wexta muxaberat giyabin hev meselê siyasî ne tiştek in. Ez gumanim meselê siyasî yê herî giring in yani meselê muxaberatî karin hevdû mucamele bikin û bigihên hev. Tu çi dibêjî derbarê vê meselê? Belê ew tiştê min gotin armancê wayî yê got çima vê gavê tavêjin. Bes eva ku te gotî lîstek Sûriya teslîm kiriye lîstek Tirka teslîm kiriye. Û te hinek jê kêm jî gotin. Behsa avê heye, behsa gelek tişta heye. Yanî lê lê texmîna min di serî de wê banê her dua jî bilind be. Yanî her du jî wê banê xwe danûstandinê de wê bilind kin. Minîmum ji wa tişta pêk bê wê gavekê avêjin. Lê çima ez dibêjim gelkî aloz a û çima em karin hinekî fêdeyî jê bikin. Na ez ne bawer im, na rast a meselen penaber we bûne mişkilek lê wê çawa meselen bi milyona însan, 4 milyon, 5 milyon carekî dî bikevine bin desthilata rejîmê de. Ev na bi nisbet Erdogan wê bê rîskeke mezin yanî sinne ne ev na kutleke sinnî ye. Divê wana teslîmî rejîmê bikê carekî dî mişkileke gelkî mezin e. Ji ber wê ez texmîn dikim îhtîmala mezin ya ku nayê behskirin werê behskirin ku ev cih xwe îdare bikin. Bi tenê wextê xwe îdare bikin divênê mişkila Tirkiye bi aliyê Kurdî re. Ew qîma wî nayê ev kes xwe îdare bikin ji kêmayî ve. Heger guhertinek çêbibe Amerîkî bikevine vê meselê de weke ku wextekî dikirin li wir mirov karibe îdarekê bi rengekî cî bike tetmînekê bike ez wêna nizanim. Lê ji ber wê gelekî aloz a, kî bixwaze niha çarekê bike jî nikarê wilo yekser carekî dî hikim bêje wela wê elewî hikim li sinna kin yan jî eksê wê sinna wê ew bikin. Lazim a vê veqetandina heyî heta derecekê werê qebûlkirin. Niha di vê danûstandinê de helwesta Amerîka gelekî giring e. Amerîka heta niha helwesteke fermî gotiye ez li dij im. Bes ez texmîn dikim Amerîka wê hinekî guhdar kê ka wê çilo pêş ve çê ev mesela. Ji ber Sûriye ji welatê dinyayê hemûyî re bûye girêkek. Berjewendiyê we pêk werin di va danûstandina de ez texmîn dikim wê meşin pê re. Ji ber wextekî rê dana gelek geleke dî jî ku herin bi rejîmê re danûstandinê bikin. Ne tiştek nehate. Ya xerîb ew e ku rejîm hê jî di mentalîteke gelekî hişk de danûstandinê dike. Yek dimenê ecêb mayî. Ev qasa çûn weke ku tiştek nebûye, weke ku yanî ne kes hatiye kuştin, ne kes ketiye hepsa de, ne tiştek hatiye kirin. Hê jî wê hişkiyê danûstandinê dike, belkî jî mentalîta ku yanî bi ser ketiye û vayê xelk tên dibêjinê merheba û mecbûr bûne û ew bûne, belkî wê mentalîtê. Bes wê qet qet wê ti cara Sûriye wî rengê ku ew tesewir dike carekî dî bi rê ve bibe, ez bawer nakim wî rengî karibê bi rê ve bibe. Belê, hêja Kamîran Tirkiye çima ev helwest ana stend yanî em dizanin siyaseta NATO wela siyaseta Amerîka û Ewropa Rojava derbarî rejîma Sûrî derbarî şexsê Beşar Esed nema mayê qebûlkirin yanî dibe ku emrê hinkî dirêj bibe lê belê tu carî nema wî dixwazin wek serok li wir. Îro Tirkî xwe daye aliyê dî, xwe daye aliyê Rûsya. Çima ev helwest anestend? Çima dijî siyaseta NATO kar dike? Gelo ew tê hêviyê nema di NATO dibîne? Gelo na, bes li berjewendiyên xwe wek welat Tirkiye dinere no ev welatekî cîran e, divê hayê min jê hebe û ez karibim jê tiştna qezenc bikim. An jî plana peymana Adana di bala wî de yê ku pêş bixe an jî yanî berfireh bike ji dêvla 5-6 kîlometr bike 35 kîlometr û di wê herêmê de an jî şerîta ya Bakurî Sûriye hemî di bin kontrola wê de be. Gelo ji bo çi ana ev biryar stend Tirkiye? Ez dîsa di wê bawerî de me me hinek berî kêlîkê gotin ya hinek jê girêdayê rewşa hilbijartinê Tirkiye û hilbijartinê Tirkiye gelkî giring in nisbet AK Partî. Pirsa penabera di Tirkiye de bûye pirseka hilbijartinê, pirseka hindirû ya Tirkiye. Rikberiya siyasî miqabilî wîna bi kar têne. Ew neçar bûye niha di vê tewqîtê de weke te gotî bike ev yek. Ya di dua min gelek sebebî dî jî gotin. Min ji Gazê dest pê kir, min mesela ewa ku Emerîkî û ewna rê nedane de bi taybet Emerîka bi nisbet rexê ku Emerîkî hakim in tê de Kurdistana Sûriye li wê derê rê nedan ku leşkerê Tirkî derbas bibe yan jî ev jî weke reaksiyonekê ye û rê nadine min ez jî zê çima bi rejîmê re danûstandinê bikim ji bo çarekê ji xwe re bibînim. Lê çi çêdibe di eynî wextê ku ev Tirkiye mecbûrî rejîmê dibe hêzê yê rêveberiyê jî mecbûrî rejîmê dibe. Yanî ew jî wextê Tirsek çêdibe ew jî mecbûr herine guhê derê de. Ev na li guhê Rûsa xweş dî. Emerîkî li vê derê helwesteke gelekî zelal nîşan nedin di vê ewa diyalogê de. Ên texmîna me karê herê serî wek em gotî. Lê tewqîta wê girêdayê hinek meselê berjewendiyê hizbayetî di partiya AK Partî de û hinek berjewendiyê dewletî yê ku dibêjin xeterek ser Sînorê me heye û Amerîkî ew rê nadine me em wê xeterê bi destê xwe bikin, em ê çin bi rengekî dî kin. Belê. Ê baş e divê heger hat û ev peyman çû serî, çi nêzîk çi dûr, wê rewşa opozisyonê wê çi be, ew kesên dixwazin li koalîsyona ya ku li îro li Stenbolê rûdinê, gelo Tirkiye bi rastî ji we xwestiye hûn ji wir hûn jî beşek in weke ne kesê beşek ji koalîsyonê de ji we xwestiye hûn ji Tirkiye herin, divê hûn ciyekî dî ji xwe bibînin, tiştekî wiha heye? Na nexêr. Yanî qet tiştekî wilo nîne û nabê. Propagandaya medyayê yanî. Erê bes yanî niha niha Tirkiye wê çima rikberiya siyasî Sûrî ji dest xwe dê? Yani bêjê devê rabe ji vê dê here wê çi devereke dî ji xwe re bînê. Ew devera dî mumkin e ne li berjewendiyê Tirkiye de be. Ne mantiq di wê de nîne. Niha ne wilo ye. Heta û heta lihevkirinek jî çêbibe sibehî di navbera Tirkiye û rejîmê de carekî dî rikberiyek lazim e ku emza bike ser tifaqekê. Wê ne Tirkiye amzakê yanî divê tifaqek di navbera va xelkê ku penaber in, va xelkê ku çekdar in, va xelkê ku siyasetê dimeşên ev ne hemû divê bi awayekî yek werê vê meselê bike. Ji ber wê jî mesela niha Komîta Destûrî Sûrî tê de ne, ne deverkê dî ye. Ez ne pêre me ku wê niha wê lê zû bi vê mantiqê û rabin çentê xwe hazir kirin bikin lê wê rewşa wan ne wê ne xweş bê bêguman. Yanî wê ne her tişt wê wê dilê wa ew tiştê ku me xwestî mesela em bêjin di rikberiyê de. Divê beşarnamê divê guhertin çêbe, divê nizam çi be ew na. Wê hinekî şertê me wê lawaztir bin. Lê mesela ku nemênin û yek carê tiştî wan nemêne ez wêna ne bawer im. Yekî ji ber SMSek şandî got jê bipir ji kak Kamîran re gelo meaşê we bira kêm kirin. Min jî tiştî wilo bihîstiye bes neyê min ji kêmayî ve nemel wê dê hene yanî ew na te dît normal na her kes li wê derê yê ku li wir dimêne hinek ji bo jiyana xwe tiştekî dibine wana. Ez texmîn dikim hinek kêmayî ketiye. Te bi rewşa ew kesê 3 milyon hege em bêjin Sûrî wê çi be? Ew bi xwe Tirkî sînaryo cemeyê taybet çavê wî li Til Rifat û Minbic e. Ji ber her du herêm jî di bin destê Qesedê de ne an jî Hesedê de ne Quwat Sûriye Demokratiyê. Ew çima ew her du bajar tehdîden dibêje eger ez hat û peymanek di navbera min û rejîmê çêbû ez ê wa 3 milyon kes ez ê bînim va her du bajara Minbicê û Til Rifatê. Gelo yanî çi ew çi stratejîya her du bajara heye di nerîna te wek siyasetmedar? Min nebihîstiye ku 3 milyona gotiye ez ê min Minbic û Til Rifat. Min nebihîstiye bi rastî. Bes min bihîstiye ku Gelek cih hatîbû nivîsandin belê. Na yanî gelek nivîsandin derdikevin. Lê 13 xala de weke ew dibêjin cih destnîşan kirine ji bo li wê derê ava yanî xaniya ava bikin û xelkek werin li wir bi cih bibin. Lê ne illeh Minbic û Til Rifat. Nexêr gelekî firaha û ewa. Ji ber wê ez nizanim yanî eva got tu dibêjî tu haya min jê nîne yanî Minbic û Til Rifat ne ew qas. Gelo Minbic û Til Rifat yanî Tirkoman tê digelektir in? Yanî belkî me bese Wêna ew mentiqa hinekî hinek eweke Şîa û Elewiya wan wê derê tiştekî wayî taybet heye û ji ber wê jî Îranê bi tundî yanî di civîna tarî gotin ku em qîma me nayê yanî ê ku nehiştin derbas bibe Îran û Rûs bûn bêtir ji Amerîka wa. Amerîka guh nade vê herêmê ew herêm ne di bin destê wê de ye. Ne di bin hêza wê de ye. Li vir gelek pirs bi rastî derbarê vê meseleyê hatinin ji gelek hevala kesên li me temaşevan temaşe dikin û komentarê xwe dinivîsînin. Em karin yekê berbiçav bisînin, em karin li vê binerin. Dawid Bozo dibêje mana Tirkî wek dewletek dagîrker ji bo xaka Sûrî ji bo ku Tirkuman li wê herêmê bimînin û ew herêm bibe herêmek Tirkumanî ji bo berjewendiyên Tirkiye. Gelo heta çi derecê, heta çi radeyê ev gotin rast? Yanî tiştekî halo me nebihîstiya. Lê her tişt di siyasetê de mumkin in. Yanî tu nizanî dewlet çilo difikirin, çawa ew dikin. Tiştê em dibînin niha ne leh Tirkuman ev tenê li wê dê bi cih dikin. Gelek herêm hene yanî tevlî hev ji Ğûta bigire heta tu bigihên Zamkû xelkek li wê derê bi cih dibe ne leh Tirkuman di wa herêma de. Lê dewlet herhal heke lihevkirinek çêbibe ez bawer nakim ew mana Tirkiye li wa herêma dirêj bike. Me wê neçar rojekê wê lihevkirinek çêbibe mecbûr ji wir derkeve. Bes ew na lihevkirin jêr lazim e. Ew lihevkirin kengî Xwedê bi tenê zane. Ji ber wê jî ez hergav vê meseleyê dibêjim niha ew tiştê ku Kurda hergav behs dikir ku Sûriyeke federal mantiqê wê niha ji her wextî bêhtir li pêş e. Mesela Yani an aktuel yani aktuel di navbera opozisyonê û Yani mirov na nexêr. Ya bes mirov karê aktuel bike. Yani ev yek ji van meseleyê ku mirov karê behs bike. Ji ber mumkin nîne. Nem niha got jî. Yani Colanî berî çend heyva ku dewlet sunnî ye û filan û bêvan. Yani Ew planek Amerîka jî heye ku Sûriye dabeş bike çar dewleta. Tamam yani ewa weke bê mantiqê wê heye. Di nema karê bihêlê bi rastî kutleke mezin ji sinna ti teslîmî hakimkê bike ku wa biqelênê. Û tu nikarê Sûriya jî wî hakimê Elewî hilênê teslîmî sinna bike. Dimênê ev herêmê ku heyî xwe îdare bikin heta qonaxekê vêdî paşê çawa tu wan nêzîkî hev bikê, çawa tu wana di dewleteke federal de tu kom bikê. Yanî mantiqê çareseriyê ji vê bêhtir xuya nake. Bir Sûriye pir ol û pir netew e. Gelekî aloz e, gelekî mueqed e. Belê. Hêja Kamîran pirsek Abdurrahîm Hesen dibêje, Êvar baş pirs pirs çima Tirkiye Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî radestê encûmenê nake? Gelo meselak eskerî ye ji ber yê we leşkerê we tune nin de radestê we nekir an jî hûn ne di hesabatê Tirkiye de bûn? Tu li rastî em bi xwe ne gelkî ew bûn di vê meselê de, em ne helwesta me di vê meselê de hinekî dudilî tê de hebû. Yanî çiqasî em karin vê bikin yan nekin. Yek ya di dua texmîna min Tirkiye jî ne hewqasî germ bû ji va va pêşniyara re. Belkî bawer nedikir ku em karibin Wilo em îdare bikin, ji ber wê jî ma destê wê de bêhtir. Yanî niha di praktîkê de ew dimeşênin, ev êdî çekdar û ew bin emir de ne. Bes hûn wek ENKSê we hewldan da we bi hikûmeta Tirkiyê hûn axivîn û em xwediyê erd in, em kurd in, em vê miletî em nas dikin, tradîsyonê, kultura wî, em karin baştir va bajara biparêzin. Tiştekî wiha hebû? Hinek hewldan hebûn, bes ne ew hewldanê ku tu bêjî yanî ramekî hevdû girtî nexêr. Bes hewldan hebûn. Belê. Baş e hêja kamîran em yan xala xwe ya siya hevalê me yê kontrol ji kerema xwe re pirsa siya ji me deynin an jî xala siya. Civîna opozisyona li Amerîka çêbû, çima Kurd ne di nav de bûn? Wek got tu dizanî ke Kamîran di vê dema dawî di berî du heftiya, ez bawerim em tarîx jî danîbû, di neh û dehê meha niha komek ji Sûriyên eslê wa Sûrî Emerîkî nin, eslê wa Sûrî nin, civînek berfireh li Amerîka çêkirin û guda ku tiştekî binivîsî navê Mîsaq el Wetenî. Ka Sûriya pêşeroj wê bi çi rengî be, gelek insan tê de hazir bûn û civîn hîbrîd bû. Civîn yanî gelek ji wa dîgîtal pêr hazir bûn, hinek jî fîsîsk di nav wa de bûn û tiştin gelekî balkêş tê digotin û mesela di do do 54 jî anîn holê. Bes tiştê balkêş ji aliyê min ve ji ber gelkî min şopand, behsa netewa Kurd hat kirin. Got çê nabe, taban hemê ereb bûn ez bawerim, kurd nav tune bûn. Got çê nabe kurd bêjin em netewa duwemîn in li Sûriye, dema got vê dibêjin ew pêkhatinên dî li Sûriye ka wê ew nimre çend bin û ev jî di heqê wa kesa de xuyayê gelek ji wa jî mesîhî bûn yanî got hazir bûn di heqê wa din ne baş e. Gelo haya te ji vê civînê tevî hebû çima ev bi vî rengî hat kirin û çima ev mîsaq hat nivîsandin gelo ev mîsaq karibe bibe pelek baş di pêşerojê de ji bo çareserkirina Sûrî an na civînek wek hemî civînayî. Heya me jê nebû. Yanî tenê me dûv re me piştî ew belavok derket me fêm kir û hin xelkek hebûn yanî me navê wan bihîstbûn. Lê çima neşiyan ne ji Kurdan re bi rastî divê yek ji wan bipirsê. Yanî ev nav bêguman bi armanc wilo kirine. Lê ne opozîsyon ne nizanim yanî kes li gelek devera civînê wilo dibin. Li gelek devera belavokê wilo derdikevin. Û hemû jî vala derdikevin. Yanî tiştekî ew nîne cidî û wela tiştek li pey heye û nizan. Weke min fêm kirî nexêr civîneke ew jî wê wê wilo mênê. Bawer nakim Ferah jî bê, bawer nakim Ceh jî bigirê. Û ev tiştê ku gotina min nizanîbû ev ana te gotî yanî kurd çima dibêje em netewa diwan e ma mesela qey bi kêfa me û kêfa wa ye yanî ev meseleke rastiyeke li ser erdê ye ne. Beleke ku tu ser kêfa xwe di belavokê de yan di civînekê de tu bikî reqem di du reqem sesê be. Vêca ez ne gelekî wilo germ li vê civînê dimeyzêm û cidî lê nameyzênim bi rastî. Ew hineka rexna vê civînê kiribû û gotibû, Îro ro ne dema mîsaqê, ji ber wa digot eger ev mîsaqa bê nivîsandin yan ev rûpela ku bê nivîsandin wê li ser destûrê be, ti carî ew xan nayên guhertin heta ku destûr çêbibe heta ku perleman çêbibe di pêşerojê. Yanî ev dibe kaxeza sereke di nav hemî pêkhatiyên Sûrî de. Misekî ji war gotibû ev pêkhatiyên Sûrî hemî ne hazir in. Tiştekî dî heye, alternatîvek dî heye, gerek her pêkhatiyek Sûrî kaxeza xwe pêşkêş bike û kongerek giştî ji bo hemî kesê Sûrî çêbibe da ku her yek kaxeza xwe bêje û armancê wî ji Sûriya pêşeroj çi nin û mafê wî çi ye. Wê demê yek kare wê mîsaqê binivîsîn paşre. Yanî ew rexne jî hatibû kirin. Tu çi dibêje derbarî vê alternatîvê an jî vê pêşniyarê? Ewa ku yanî lihevkirinek û civîneke ferah de bizan çi ew na rast e. Na gelek kongrekî niştimanî gelekî ferah bibe ew jî na gelekî hesanî ye. Ew jî ne çîroke wilo. Ji ber vê jî ev çend kesê li Amerîka xwe lev dane hevdû ez yanî ew na ne tiştek e. Lê eva te gotî bi lihevkirinek çêbibe di hinek xalna de bi rastî îşê me hemû hesanî dike. Yanî sibehê em destûrekê binivîsînin me li hevdû kiriye. Ev xalê hana karin di destûrê de di benda de yan jî weke te gotî di dîbacê de yan ka di ku derê de tên ku kes nikaribe êdî guhertinekê di van mesela de bike. Malûm e hinek garantiyê dî hene di destûrê de mirov ev e. Lê wê kengî ev civîn çêbê û çawa çêbê, wê kî dawet kê, piştgiriyeke wilo navnetewî jê re nebe ama wilo çend kes xwe li deverkê bidine hev û dawa ji hevdû re bişênin ez bawer im bêqîmet e. Wê zehmet be. Baş e me xala xwe ya çara gelek xort dinivîsînin. Be berê bersiva wê dayî gelek pirsê me jî derbarî va meselê hevalên ku me dinivîsînin pirsên min dî hene paş re ji mêvanê xwe pirsin. Baş e hevkariyek leşkerî di navbera hêzên Emrîkî û hêzên HSD an jî QSD em bêjin li bakur û rojhilatê Feratê çê dibin di vê dema dawî de bi xurtî. Û tiştê ku min şopand dibê gelek çekên giran di wê di wa çalakiyên leşkerî de kar anînin. Ez karim hinekî ji ser bixwînim kek Kamîran. Yanî saroxên taw yanî new'iya taw bikar anînin, tank û topa bikar anînin, RPG bikar anînin û hemî jî yanî çekên rast in neyê neyê henekan yanî. Û dîsa Amerîka dibêje hêza ya gelekî ku em piştevaniya wê dikin wê ji me bibe pişt jî pêşerojê de ji bo em şerê DAIŞ bikin hûn in Hesedê. Çima Amerîk û dibêjin ser sînor jî di eynî ser sînorê di navbera Tirkiya û Sûriya em bêjin 10 kîlometre dûrî sînorê Tirkiya ew çalakî kirinin û 4 kîlometre dûrî sînorê Iraqê kirinin. Di wê eger em bêjin wê goşeyê ya ku gelekî Tirk jê bitirsin ku Qesedê piraniya xwe li wir bin. Îro ro ev mesajek Emrîkî ji Tirkiya re ye an jî ne planekî Amerîka nû heye çima ew zexm yani em hemî tê bîra me yani hê yani hêza Qesedê gelekî lawaz bûbû di vê dema dawî dema ku digot Tirkî û rejîmê bigên hev. Îro ro Amerîka hat dîsa wek ku dibêje xwînek nû berda nûna Qesedê an jî Hesedê hêzek gelekî li vir bihêz û divê ev bimîne. Tu xwendina te ji vê dîmenê re çi ye? Niha têkiliyê Qesed û Amerîka û yan jî Hevpeymaniya Navnetewî esasê wê şerê terorê ye. Û ti ew jî pêş neket ku bibe tiştekî siyasî. Em tev de vê zanin yanî. Yanî Qesedê mebesta te. Belê Qesed yanî ma. Bo Mesed heye di holê de. Dizanim bes qesda min yanî ew têkiliya Qesed ya ku leşkerê Mesed a ew ne nebû yanî refleksa wê siyasî me nedît û heta niha jî nîne. Û di wê sê niçika ku tu dibêjê de ew çêbûyî karê mirov bifikirê gelo nameka ji bo yî xatirê ev diyaloga Sûrî Tirkî ya ku hate behskirin. Lê wê qet ne namek bê, yanî wilo bi aliyê leşkerî de hinek bifikirin ku wê têkiliyê Amerîka û NATO wê êne guhertin, wê fişarek bê li ser yanî dewleteke NATO fişar li ser dewleteke NATO bike ji bo grûpekî çekdar ez nizanim. Yanî xwendineke hinekî gelekî seresere ye bi rastî. Wilo çênabe wilo bike. Û li dora Dêra Zorê û dever nedî jî ca nedî jî ev ê ha kiribû. Lê li vir bi tenê ev mesela ku nêzîk e xelkekî wilo bi rengekî dî li meseleyê me zan. Ez wilo lê namêzînim. Têkiliyê wê bi Rotînî yanî tu dibêje her mesela Daeş vê dema dawî pir bûye û Daeş 100% yanî ew esasê wê û lê qesda me yanî tu nikarê bifikirê ku muqabilî dewleteke NATO yanî Amerîka muqabilî Tirkiya. Hûn cara mesaja ji hev dişînin kek Kamîran. Wek got îro mesela Tirkiyê mesaja Got mesela ji bo vê diyaloga ku hatiye ew kirin belkî basa çê belkî. Ew jî di nav du kevana da ez nizanim yanî bi rastî. Lê em wilo gelekî hesabekî mezin jê bikin ez dixwazim wê bêjim. Yani xwe wekî dî kare di nav dewleta de bi awayekî nama bidine hev û ew bikin. Lê wextê hat û telmîzênê kir têkiliyê wê û giraniya Tirkiye di vê meselê de ferq e ji grûpekî leşkerî dî. Yani divê mirov wê bibîne ne mesela ew ê. Û heta niha jî nebûye yani em weke heta weke vê deqê Amerîka di yek daxuyaniya xwe de tiştekî di aliyê siyasî û piştgiriya miletê Kurd taybetî tiştekî ji wan re bike li vê herêmê yan di pêşeroja Sûriye de me nedîtî. Ez bi xwe Amerîkiya gelek cara dibînim. Erê û Sûriya ke demokrat û erê em ê nizam çi û sibehî destûrê de bes bi taybet ji bo Kurda min nedît. Yani mixabin. Baş ke Kamîran dê vêştir bixwînim bê çi di rojnama El Weten de ya ku rejîma Sûrî derdixe çi gotinin. Dibêje îro ro Amerîka rolekî gelekî mezin dilîze li Bakurî Sûriya û di navê dikin Bakurî Sûriya Rojavayê Kurdistan ku ew nûnerê wê yê nû Nîkolas Ciranger ku civiyayê bi serokê Qesedê Mezlûm Ebdî û jê xwestiye gotî bela kongerê enekesê li dar keve û em hez dikin rêkeftina we jî berdewam bibe hûn bibin hêza qewîn ew rejîma Sûrî rojnama wê ew wilo şerove dike dibê hemî jî ji bo ku karibin pêşerojê beşekê ji Sûrî veqetîn û bikin herêmek Kurdî. Xwendina we tu çawa dibînî ya rejîmê? Ez dibêjim xwezî yanî tiştekî wilo Amerîkî piştgirî ke ji Kurda re nexêr. Ez dîsa dibêjim Amerîkî hê ew proje nîne cemana. Lê mumkin e xwestibê ji bo kongre çê bibe, ji bo nizam çi mumkin e ew tişt xwestibê. Heger Amerîka hinekî bêhtir ji dil di vê meselê de hereket kiribane meqûl e meselen ev nêzîkî du sala ya me diyaloga me sekiniye. Yanî kevê serê kê de. Ew dibêjin divê gotarê dijî dibêjin nûnerê yê Amerîkî yê berî vî navî ji bîr kir dibê ew ne gelkî çalak bû îro ro ev Nîkolas Ciranger çalaktir e wê ew karibe tiştekî ji bo Kurda bîne û ew vê meselê dike ew vê jî dibêje meselê dike da ku em û Qesed negihên hev. Yani wek rejîm û Qesedê an jî rêveberiya xweser negihê hev. Niza gelo ev belkî ev çalakiyên şer yê ku çê dibin navbera Amerîka û Qesedê mesajek ji bo rejîmê jî re ye? Gelo ev jî heye? Yek jê ewa ku yanî nûnerekî ne çalak şixul sekinandiye ne wile. Ev siyaseta dewletê ye ne şixulê nûnerekî ye û ewekê ye. Divê tu bixwîne yanî. Lê bêgoman heta niha Amerîka hê jî dibêje divê em divê 2254 pêk were û divê ev rejîm halo çê nabe û em ê ew çi dibêje da û ew uqûbata û filana wana yanî vêna dibêje Amerîkî. Û 100% mumkin e ev jî weke niha te gotî namek bêjwar e ku em hê jî piştgiriya we dikin em nahêlin nêzîkî we bibin. Ez bi xwe li gor tiştê ez zanim wextê ku rêveberî be yan jî hêzêdiyê ku diçin Mesed û ew wextê diçin bi rejîmê re danûstandinê dikin ne bêyî Amerîka dikin. Û Amerîka dibêje wa divê herin lê di talî de divê ez zanibim ka çi ye heta em bê baş e yan ne baş e. Yani xwe ne bêyî wan dikin. Vêca ev çîrokê hena mirov karê gelek ewa jê derêxê. Ez hê jî di wê baweriyê de ma ku Amerîkî mixabin stratejîkê wayî gelekî wilo zelalî wilo dilxweş ku em pê rehet bibin ez nabînim. Hevalekî li vir pirsek kiriye Behzat Henîfê. Dibêje mamosta bîrayek yanî nêzîkbûna ji Rûsya baş e ji bo Kurda an jî nêzîkbûna ji Amerîka? Tu wek siyasetmedar tu çawa dibîne yanî nêzîkbûna Kurd divê nêzîkî kî kîja welatî an dewletê bibe baştir e pêşerojê. Bi nisbet ma yanî em em behsa encûmenê dikin yanî ez xwe teyî peywendiya me. Têkiliyên me Barim gelek cara tu çû Rûsya tu Bogdanov jî tu rûnişt û tu belê belê. Danûstandên me bi Rûsya re di wextê ku di nav wa û rikberiya siyasî Sûrî de girkî nexweş bû jî îtîlafê xêr dikirine Rûsya lê me diçû bi Rûsya re danûstandin dikir. Em bawer bûn ku Rûsya sibehî di pêşeroja Sûriya de wê roleke wê giring hebe û mimkin e ji gelek dewletê dî muhimtir hebe. Me ew têkiliyê hiştin. Di eynî wext de me bi Amerîka re jî eynî têkiliyê hiştin. Yanî yê me weke hêzekî siyasî em nabêjin divê ev bê yan ev bê. A belkî di di xwendina me de rola hineka ji hineka em bêhtir dibînin yan baştir dibînin ew rengekî diya. Lê ne mumkin e em têkiliya ser hesabê yekî ser hesabê yekî dî bikin. Em dibînin têkiliyên me bi hemû re divê baş bin, di dewletê giring in û em ne di wê sewiyê de ne jî esasen yanî encûmena kurdî bi nisbet bi her du dewletan de em hinekî bi wijdan li xwe meyzin yan em yanî Stûlê me hene, wê me hene, çî me hene. Yanî ji ber wê jî têkiliyê me bi her duwara ez dibînim gereke baş bin û heta mirov hinekî rûdanê vê vê yan jî vê çareseriya ku ku tê behskirin bibînê mirov hingî belkî bêhtir karibe biryarekê bistînê bêhtir vir ve here yan vir ve here. Bêguman mirov yanî mirovê siyasetmedar gerek diplomasî be, mirûnetek cem hebe, tewazinek cem hebe. Taybet ev her du dewletên mezin yanî zilhêz divê bi her du ka jî têkilî hebe. Di gel ku Rûsya yanî hêviyeke me hebû di pêşerojê de û ew nêzîkî herêmê gelektir gerek karîbûna baştir helwesta wê ser Sûrî bi gelemperî û bo Kurda jî bi taybetî hebana lê mixabin îro ro mesela berjewendiya ye û taybete mesela îro ro xazê û herokî dijî gelek pirs hene mamoste Kamîran em ê paş re li temaşevanan jî vegerin dixwazin ji hevalê me yê kontrolê xala me yî dawî bînin ser ekranê û piştre em ê li pirsa vegerin pirsek di duê mî jî wilo taybet hene paşre dişte bikin. Pirs epidemiya ya go an jî nexweşiya kolera îro ro li Sûrî bi gelemperî çêbûye û li Rojava jî peyda bûye. Çima çareserkirin çi ye? Yanî min raporta dawî xwend heta saziya tendirustî ya cîhanî têkiliya vê mijarê bûye û gelek derman anîne Sûrî ji bo ev nexweşî belav nebe gelektir. Yanî berê wê berî ana di herêma rejîmê de belav bû. Piştre li herêma Rêveberiya Xweser belav bûbû bi taybetî li Dêrizorê û Reqayê îro ro gihayê Qamişlo jî. Îro Got hinek kesên bi kulê re ketine li herêmên opozisyonê jî li Idlibê û li wa deverê dî. Dêmek ev nexweşî belav bûye li hemî Sûriya. Tu wek siyasetmedar hûn vê meselê dişopînin, çima ev çêbûye, gelo pêşeroj yek kare bi çi rengî çareser bike, li ku ye yanî ew problem ji çi hatiye? Fermo. Wala di esasê xwe de yanî ev nexweşiyê bi vî rengî girêdayê mesela paqijiyê na, girêdayê mesela ava vexwarinê ya, girêdayê gelek meselê yanî bi paqijiyê ve girêdayê. Ew jî 100% berpirsiyaretiya kesê ku li wê dê bi rê ve dibin yanî ya ku ji xwe re Desthilatdariya li wir yanî belê. Desthilata li wirî ku dibêje ez rêvebir im û ew berpirsê vê vî tiştê hene. Ev çareserî û ew ne ava ku niha te gotî hêzên navdewletî piştgirî bin ji vê ewrê tiştekî gelkî baş e. Lê divê mesele ne hema tenê tu tu wilo bifikirê. Divê tu bifikirê ku tu weka desthilat bê çi ji xelkê te re baş e tu wê bikî. Berîva jî wêne em dibînin îro çi tiştekî xirab e tê kirin. Weke nimûna ev ev medreseyê ku niha hatine girtin. Yanî ev ne berjewendiya kerem bik. Erê, yanî berjewendiya kê de? Yanî ev tiştê ku têne kirin heger nepaqijî bê, heger meselê medreseyê bin, heger meselê tecnîda elzamî bê, heger ev biryarê ecêbî ku derdikevin, heger meselê aborî bin. Evna hemû dibine sebebê ku miletê me dev cihê xwe berdê. Baş e, yanî ew li xwe napirsin em çima va biryara distên ku ro bi ro em bihêlin xelkê me yî Kurdistana Sûriya kêm bibin. Kî tê şûna wana, xelkekî dî tê şûna wana, demografiya Kurdistana Sûriya hemû ji me re guhertin di encama vê va siyasetê xelet de. Gelekî giring e ev siyasetê hey çewt yanî firêbek be jê re bê danîn. Ji ber wêna jî wextekî me diyalogek ew kir, me danostandin kir, heta ser va medresa dîtinê me hebûn. Pêwîst e ku ev rêveberî ne bi serê xwe vî karê ha bike. Ev şêweyê diktatoriyetê ye, ne şêweyê ku tu bêjê me hatiye li dijî diktatoriyetê, me hatiye demokratiyeteke ava kir. Ka demokratiyet? Tu dikê û nakê hevalê me wê kevna hepsa de, wê mektebê me êne şewitandin. Rê nadin em meşekê bikin, rê nadin em civînekê bikin. Ev epedîmî wê zêde bin, ev medrese wê êne girtin, zarokê xelkê bina bina eskeriya neçar, nizanim aborî wê nizanim. Baş e ev hemû ne sebeb in ku Kurdistana Sûriye vala bibe. Gelkî cidî ye rawestandinek ser va mesela çêbibe, çi di warê siyasî de mirov rawestandin dike ser bike, çi di warê alîkariyê ku pêwîst in mirov cidî li ser va wan bisekine. Belê bêguman Kamîran can yanî ew bi xwe desthilatdarî îro re ew gelek bala xwe danin mesela eskerî û milet ji bîr kirinin. Yani wek rêveberiya xweser. Bêguman mesela kolera ji ava paqij bîkon xelk ava paqij venaxwin, ava paqij tune. Wekî dî jî ev zîraeta ku çêdibe bi ava qelêr tê avdan ji ber vî havê ev nexweşiya kolera çêdibe. Ev jî meselak divê yek çavdêr be li vava çîroka re ji ber mileteke û ev mesûliyet berpirsyariya desthilata desthilatê ye ku guh li vê miletê derkeve. Derbarî medresa yanî îro yekê ragihandibû yek berpirs berpirs di hundirê rêveberiya xweser dibêje yê me me ew dibistanên yê taybet yê ku pera derdixin ji milet me ew girtinin em naxwazin xelkê me pera bidin da ku fêrî tişta bin û ya duwa rixseta wa jî tune yanî wa izna xwe nestendî ji rêveberiya xweser ku va dibistana vekin. Lê hevalekî dî nivîsandiye ku xweska ev biryara ku tu dibêje û ev gotinê tu dibêje li ser hemî medresa jî pêk bê. Ew tiştek heye herdem rêveberiya xweser karib kurdê xwe tenê. Yanî heger dibistanek vekirî be yek vekirî be ji bo taybet xwediyê kurd be wê tenê digire. Yê xwediyê wê ereb be xwediyê wê mesîhî bî nagire. Û gelek nav jî anînin. Ne gelek nav anînin dû çima ev medrese hatiye girtin û çima ev medrese nehatiye girtin. A di duwa dibe ev biryar dikeve xizmeta rejîmê de. Çawa? Dema tu va dibistana digire dibistanê taybet, xelk berê xwe nadin dibistanê rêveberiya xweser. Ji ber tê pêşerojê di wir de nabînin. Berê xwe yê bidin dibistanên rejîmê. Yê got pêşeroj di wir de heye, kare paş re zangoyekê bixwîne, kare diplomekê bistîne ku ew diplom di riya UNESCO de hatiye çespandin. Lê belê kesê di rêveberiya xweser bixwînin û bigihên heta asta zangoyê ka pêşeroja wî çi ye? Ji ber mesela gelekî gurêtkî dikûye. Îja lê belê ew didin datîn ber çavê xwe dibê mesela ne wek hûn hizir dikin. Wek gote kerem kir mesela hurriyata jî yanî ew heta Amerîkan li ser sekinin dibê divê azadîbûnek hebe ji bo miletê Kurd li herêmê. Wek got min got berî ana ew civînek çêbûbû di navbera vî nûnerên Amerîkî û Mezlûm Ebdê gotibû ne mesela ana kesê tenê divê hûn azadiyê bidin û azadiyê bidin hemî xelkê hemî xelk bi rehetî xweş xwedî bibin û û xizmetên rojane ji bo vî miletî hûn peyda bikin. Baş e kek Kamîran îro îro li komela giştî di nav dewletên navnetewî de gotin şer Goterşen got gohîn mesela Sûrî serokê FN gohîn mesela Sûrî gelekî girêtkûtkî û ti çareserkirin di dema îro ro nayê xuyakirin. Û berê ana jî Geir Peterson yê ku nûnerê îro ro berpirsê. Fayla Sûriyê wî jî got, got heger em bêjin çareserkirinek ji bo Sûrî hebe, kêmanî 10 sala min pêş bifikirin heta çareserkirinek çêbibe. Tu wek siyasetmedar gotinê ve herduka çawa dixwîne? Yani rast e an jî na hêviyek nêzîk heye ku çareserkirinek li Sûrî çêbibe. Ez bê belkî ema serê êvarî de axaftinê gomkirin di vê çarçevê de bûn. Yanî xitmandineke siyasî heye. Guterres rast bê. Yanî ka tiştekî ji ve hêzê yê ku di nav dosya Sûrî de nema lev dirûnin. Yanî berî şerê Ukrayna, Rûsya û Amerîka lev dirûniştin ser mesela Sûrî. Û em dizanin lihevkirinek jî heta derecekê çêbû. Hêdî hêdî dosye teslîmî Rûsya dibû. Niha ew jî nemaye. Berûva jî wê li hevdû teng dikin di Sûriya de. Yanî wey wî Sûriya bi kar bêne ji bo armanc nexwe di dosye nedî de. Ji ber wê ez bi xwe niha tiştekî nabînim. Ev diyaloga ku Tirkiye xwestiye ez pê dihesim cidî ye ji ber ku ew jî nema tişkî dibînin, nema li hêviya va dewletê dîbênin îhtîmala gavna yê herêmî bavêjin. Û ev na belkî ne gelkî di berjewendiyê Sûriya bi giştî û Kurda bi taybetî de be. Yanî ev na mesela na cidî ne divê mirov ser bisekine. Lê sibehî wê çareseriyê ez ne di wê baweriyê de me. Yanî mesela gelekî a gelekî aloz a. Ji ber wê jî ez hergav mesela yanî rêveberiya di va cihê ku heyî de heta derecekê bimeşê bêhtir mantiqî tê ku gotibêjê wela çareserî ser mustewa Sûriya wê çêbê û lihevkirinek bibê û hinekî aloz e. Ez wê çareseriyê zû bi zû nabînim. Meyzênin rojê bê wê çawa. Belê. Kaka Mîran di 23 vê mehê de îro 20 gerek yani piştî sê rodî wê civînek li dîsa komela giştî ya dewletên navnetewî di wê çêbibe ji bo Sûriye çawa wê muhaseba rejîmê bikin. Îro ro şeş dewlet henin Amerîkayê, Hollandayê, Fransayê, Almanyayê, nûnerê United Nations û Kanadayê û nûnerê Human Rights. Her wekî dî jî pênc saziyên sivîl ên Sûrî nin wê tê bicivin wê vê meselê gengeşe bikin. Gelo hayê we wek ENKSê ji vê meselê heye wê li Amerîka çêbibe û çima Kurd ne di nav de nin? Yani hemî hêzên saziyên sivîl yê ji Sûrî hemî Ereb in. Gelo ev mesele gelkî bala we nakşîne û ev reng vî yani civînek kilo mezin û balkêş çima em Kurd ne di nav de nin? Heyam jî nîne eva ku niha te gotî ji ber ji vê weke te gotî bêhtir ew ê sivîl dixwazin. Yani civata sivîl bes ez zanim carê civata sivîl yê Kurda jî dixwazin. Ev Gelo hene saziyên me yê sivîl yê ku derbarî mafê mirovan kar dikin û bi wê hêzên in karin beşdarî va kongera bibin û çima nehatin dawekirin? Ez nizanim. Yani ancak mirov ji wa bipirse. Bi rastî bersiv cem min nîne. Lê 23 da ev civîn çêbibe bêguman em ê pirsiyarîkê bikin weke niha te gotî. Meyzên ka çima lê ez bi xwe jî çima Amerîka. Yani nêzîk ez diçim civanekî me jî wê de ye. Û hevalê me deh çûn yê bi rikberiya siyasî Sûrî bi giştî re. Hevalê me Brahîm ew jî deh çûn. Kahrebe cem te qut bixuyayî. Mixabin kahrebe li cem Kamîran qut bû em binan heta ku kahreba wî bê em dîsa wî bînin ser ekranê. Em hatibûn dawiya xeleka xwe bi rastî û pirsên we jî ber bi çav me stend pirsa xwişka Fatma min dixwest jê bipirsim. Ez hêvîdar im kek Kamîran te dengê me dike? Kek Kamîran Haco li Kurdistanê ye, li Hewlêrê dimîne û li wir jî kahrebe qut dibe gelek cara. Mixabin me nedixwest dawiya vê xelekê bi vî rengî be, lê em hêvîdar in zû zû vegere. Pirsê xwe yê dawî jê bikin û em spasiya we bikin û spasiya wî jî bikin ku xelekek bi rastî gelek dewlemend bû. Mixabin ez dibînim li backstageê li pişt perdê yanî di stûdyo de kek Kamîran hat derketin ji stûdyo. Xwişka Fatma nizanim te çi danî bi karim komentara te bixwînim. Dibêjin ku mamoste Kamîran ew xwediyê biryarê ye di PDKS de. Yanî tişta ji zanim hayê min ji vê meselê heye ne ew xwediyê hemî biryarê ye bêguman mekteba siyasî heye û ji gelek insana pêk tê ew hemî bi hev re biryarê din dibe ku ew şansê wî nesîbê wî gelektir bi ji xêrî wî ku karibe biryarna baştir bide lê belê ez ne bawerim ew tenê biryarê dide. Ez bi hêvî bûm ku kek Kamîran bihatana bilez. Gonaha cî ez carek di spasiya we teva dikim. Hemî hevalên ku beşdar bûn di hundirê vê xelekê de. Nahê nehatiye hevalê me di stodyo ji min pirsê hê nehatiye min got nehê nehatiye. Spasiya we teva dikim, spasiya hemî talîqê we komentarê we dikim. Tiştekî balkêş bû, hin ji wa gelekî lazim bû yek bersivê bibihîze ji mirovekî wek Kek Kamîran ji ber ew nûnerê miletê Kurd di komîta nivîsandina destûra Sûrî de. Bawerim Kek Kamîran va vegeriya. Biborîn. Dîsa tu bi xêr hatî Kek Kamîran. Karebek cem we qul bûbûne. Belê. Eyde baş. Em jî giyan li ber dawiya xeleka xwe min digot hege tu neyê ez ê xatir ji temaşevana bixwazim lê belê hevalek me Fatma heye min bersiv da ez dixwazim bersiva te jî bibihîzim. Dibê dibêjin ku mamoste Kamîran ew xwediyê biryarê ye di PDKS'ê de. Ka tu çi dibêjî? Ne nexêr ne wilo ye. Yanî ew gotineke neke neheqiye li hevalê me yî îro ku sekretêra û ne wilo ye bi rastî. Yani ew bîrewa ya weya siyasî jî heye bêguman ew hemî ber. Erê baça polîtbîro heye, lijna merkezî heye. Yanî her hevalekî li wê derê jî rola xwe û ewa xwe ew şêweyê gotê gotin ne rast e. Yê min got belkî şansê Kamîran gelektir bû yanî ew kare belkî hin cara baştir biryarê bide. Baş e ke Kamîran yanî em gihan dawiya xeleka xwe û pirsê min jî neman bi rastî. Her wer wek siyasetmedar Varsel fra systemet server lavt batterinivå. Ew got tu dibihîzî bi zimanê Nerwîcî betarya Varsel fra punktum lavt batterinivå. Betarya kompûterê jî temam bû ez ê pê vekim baş e. Xortekî nivîsandibû gotibû hûn dibêjin em 80 sedî ji tevgera Kurdî ya siyasî nin gelo heta ana we çi kiriye berê ana pirsek jî kiribû wek enekesê. Fêm nekir 80 sedî çi yani? 80 sedî ji miletê Kurdê Rojavayê Kurdistanê bi we re ne. Ez var var reqemê wilo ew nakim. Yani ti car ez nabêjim. Ez nizanim çend me re me. Em dizanin ku bingeheke me yê ferah heye, xelkekî bi me re heye, xelkekî bi hewriyayî me heye lê çend sediya ez wêna nizanim bi rastî. Me çi kiriya me karîbû pirsa xwe yî Kurdî di hemû mehfelê navnetewî de em bibine wir. Me çi kiriya me bi cara pêşî belkî Dokumentek heye di nav me û Îtîlafê de kaxezeke heta weke vê deqê yek hêzeke siyasî bi deverke dî re ji bo mafê Kurda kaxezeke wilo çênekiriya. Me çi kiriya me di Riyad yek û di do de bi taybet di Riyad di do de me tesbît kiriya mafê miletê Kurd û em di Komîta Destûrî de berevaniyê di ber miletê xwe de dikin. Em yanî ev in tiştê ku me karîbû em bikin. Tiştê me nikarîbûn bikin Me hêvî heye ku di pêşerojê de em karibin wa jî pêk bênin. Armanca me di dilê me de ku em karibin serxwebûna Kurdistanê bênin. Lê divê mirov objektîv bê, imkanê me çi ne û em miqabilî me kî heye û dostê me kî ne û dijminê me kî ne li wê gorê mirov hereket bike û texmîna me heta dereceke baş encûmenê karûbarê xwe kiriye. Belê. Kamera kanalê ekranê dibînim. Stêr Şêx Zeyn. Ez van dikarim erebî bixwînim ji ber dengê min vedigere. Dibêje çima hûn ji Serok Berzanî naxwazin bela hinkî dextê li Amerîka bike û her wekî dextê li Rêveberiya Xweser bike da ku ew rêkeftina Kurdî Kurdî here serî. Tu çi dibêjî derbarê vê? Deqeke ez ê deng vekim. Nekiriye. Yanî yek ji wan tiştê wî esasen muhendisê wê lihevkirina me yî Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok û nizam çi ev hemû muhendisê wê cenabê Serok e yanî. Û di hemû têkiliyê xwe de heger Emerîkî bin, heger Ewropî bin, heger dewletê cîran bin tim û tim yek ji wa tiştê sereke ku berevaniyê li ber mafê miletê Kurd di Sûriya de dike û tiştek nema jî ku ji vê îdara heyî ku ji xwe re dibêje îdara zatî tiştek nema ku nekir ji bo wî me û hevdu nêzîkî hev bike ji wilo bêtir wê çî dike yanî 24 saeta Saeta de di ragihandinê xwe de dewê xwe de şerê vê dê dikin û şerê va camê re dikin yanî mixabin lê cenabê serok di vê meselê de ti kêmayî nekiriye û ne mehtêce ku yek jê re jî bêje em 100% wextê wî dibînin ew ji me re dibêje çi kiriye û çi nekiriye ji di vî warî de. Baş e ez ê pirsa wî gelekî dixwaze bipirîze. û em ê xwişka me Fatma jî dibêje çima cemawerê we em cemawerê enekesê kêm bûne di vê dema dawî gelo sebeb çi an sedem çi wa dibê taban Ez wê jî yanî nimira wana nizanim vê çiloye lê Weke ku ew dibêje çikî wilo hebe dêmek kêmayiyê me hene û ez nabêjim kêmayiyê me nîne. Ê me di aliyê rêxistinî de bi taybet hinek kêmayê me hene. Em ne hewqasî wilo disiplîna me hinekî zeîfiya vê heye. Xeletiyê me gelek wara de hene. Ew gelek gazdan jî dikin divê mesela ragihandinê gelekî lawaz e. Vê bira û xatir bê. Gelek yanî hene kêmayê encûmenê hene. Lê encûmen li ber xwe didê û encûmen di bin fişarekê de ye di hemû aliya de. Hûn tev de dizanin hevalê me meşek dikirin bi kevira dihatine wa. Ê ku kirine hepsa de, ê ku revandin, ê ku winda kirin. Yanî encûmen ne rehet karê xwe kir. Eger rehet karê xwe kiriban 100% wî encûmen wî niha Gelekî ji halo baştir xelkek dora wê hevê û hevalê ya bin lê em di bin fişarê de ne û di bin fişarê de jî mirov nikarê wilo bi rehetî xebata xwe bike. E baş ke kamîran her li Ewropa ne. Çima ene kesê li Ewropa jî lawaz e? Li vir PKK tune Xwezî tu vêna ji ba hevalê me berpirsê wê de yê yê encûmenê ew bike. Wa bênin wê gazinê ji wa bikin heqa. Ez bi xwe jî ez gazinê me hene di wê de. Carekî dî wilo firehî mirov karê ser va xala bisekine. Lê hêjaya bi rastî encûmen di va deverê ku karibê rehet xebatê bike, xebata jî halo baştir be. Belê, bêguman. Bêguman. Baş e ke Kamîran yan dawiya xeleka xwe eger gotinek te yî dawî hebe tu kare bêje bi kurtî. Spasiya we dikim mala. Gelek spas. Em jî gelek spasiya te dikin û hebûna te li ser Çarpel Medya û Peyv TV kanala me ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Gelek spas ji bo hemî temaşevanên ê ku li me temaşe kirinî şev ev e teqrîben du saet kêm ribik. û gelek komentarê xweş hatin nivîsandin û ez bawerim mamoste hêja Kamîran bersiva gelek ji we da. Spas bo Kamîran, spas bo we teva û şeva we bimîne xweş.